Rêz û silav temaşevanên hêja sohbeta li hewşê dest pê dike. Îro dostekî min, birakî min û mamostekî min ê hêja ye mêvanê min. Me îro semara xwe ji bo wî dadaye. Oy! Ez benî me got merheba. Serçava serçava qewet be ji we re. Saxî nav Xwezî te bizan bîya çiqas kêf xweş im hatina te. Wey pir saxî. Niha tê bêjî tu evî ji her kesê re dibêjî lê tu zanî yanî hiqûqekî min û te û. Na na ez li bernama temaşe dikim. Tu temaşe dikî? Dikim dikim. Dizo xwe yê malê bi hev hesiyan. Na na ne ew qe ji aliyê din ê va. Ji aliyê din ê va bêje. Yanî tu dibêjî tu ji mêvanê xwe hemiya re wisa dibêjî. Na. Wek ku bigot yanî wek birayekî min ê mezin. Yanî ez dikarim bêjim îşev di hewşa min de birayê min ê mezin hatiye nav hewşa min. Kek Mehmûd Begîk, navekî din jî Mehmûd Abdullah. Salên zemanên dûv dirêj me bi hev re kar kir. Hem wek hevkar em bi hev re xebitîn hem jî wek mamosteyê min e. Mamosteyê jiyanê. Spas keko. Tiştek kete bîra min nizam bêjim nebêjim ji te re yan. Serbest e. Te ne ku ev der serbest e? Kursiyê serbest kerem ke. Mamoste Fexriya jî do li vir bû li ser wê yekê em axifîn. Camêrek ku tu jî wî nas dikî yanî em bêjin yekê Farqînê ji nav malê. Belê. Derketibû ser televîzyonê ji navê wî tîtilê wî di binî de ez dikir Beranê Jiyanê. Maşallah. Yaşam Koçî. Min jî got mamosteyê jiyanê ew kete bîra min. Yani ê ê Tirkî ye yani ew dibû Tirkî. Erê translate translate Tirkî. Çi bêjim hema wisa yekser. Belê. Yaşam Koçû. Îja bi rastî jî tu mamosteyê min î. Wa Bozo jî hatiye av vedixwe ji Şişkaniyê. Heqê wê jî heye. Wê an wî ez nizanim Bozo ye. Bozo bi heqê wî jî heye. Nizanim poçka wî rakim lê bide. Na nerêne. Na nerêne. Bozo ye yan Bozo ye? Bozo. Oy te çiqas şêrîn e. Bise. Tu dizanî mêr yanî zilam wextê ku dibêjin bi simbêlê xwe tên nasîn. Erê. Ja simbêl maşallah li binê difna wî heye. Nizam wala ronahî li nav çavê min de ez baş nabînim. Lê şirîn e. Na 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 bozo ye bozo. Bozo ye? Ê bozo be mêr e bi simbêl e. Mêrekî ser pozê xwe ye. Simbêl e bê boyax e. Ey Mehmûd tu bi ser çava hatî. Ser çavê. Ez bi serî de baş dizanim ku tu ji çay gelek hez dikî. Çayekî wiha qelew bidime te. Lê. A xerzane bide min. A xerzane. Belê. Hişk ya. Yanî xerzî reqin zanî. Erê. Ez na. Ew çi bêjin xwezî bi şêlandina botiyan ne bi gazîkirina xwarina xerzî ya. Eynî wisa ye. Eynî wisa ye. Îca tu zanî ji ber ku ez baş te nas dikim û gelek kes sên ku niha li ser te şaşayê televîzyona me jî dibînin te nas dikin lê ez dixwazim hinek kesên ku te nas nakin hinek behsa xwe ji me re bikî. Zarokatiyekî çawa te derbas kir ji wî derdorê û hindek jî behsa rehmetî bavê xwe Mela Abdullah Xerzî. Yanî şêxê min em ji malbatekî wek eşîrtî em tên û bavê min bi hesêb ku xwenda bû, mala bû, alim bû. Pir melatî nedikir lê berê kiribû, di ciwaniya xwe de kiribû. Belê. Bavê min însanekî rengîn bû û mala me yê ew ê jî mala me yê Xerza jî wek medreseyekî bû. Yanî wek hicreyekî rojê 15 20 însan dihatin ji der û dor li wê de dixwendin. Belê. Îca tu dizanî bingeha kurdewariyê. Belê. Di bingeha kurdewariyê de yanî alimê kurd hene, şexsiyetê kurd hene. Yanî Şêx Ehmedê Xanî bigire, ji Melayê Cizîrî bigire, ji Feqiyê Teyra bigire, Melayê Bateyî heta Şêx Ebdurehmanê Aqtepeyî wan a. Yanî berhemê wan me dixwend. Ez dikarim bêjim xwendin û nivîsandina me yê erebî û bi tîpên erebî ê kurdî an kurdî tîpên kevin ewana bi hev re min dest pê kir her duwa û piştî ku ez hînî tirkî bûm sala piştî sala 65 ez hînî tirkî bûm îca min her sê bi hev re dibir. Yan bûya wayê em mezin bûn mala me bi tenê bû li serê çiya bes mêvanê me zêde zêde hebûn. Yanî cana diya min du tenûr nan lê dixist, têra wan nedikir tenûra siya dadida. Gelek kes dihatin. Yanî kurdê me yê rojhilat bûn, kurdê me yê binxetê wana bûn, kurdê me yê vê derê bûn. Temamê ew kurdê ku di siyaseta Bakurê Kurdistanê de derbas bûne, mutleq bûne mêvanê me û me hev nas kiriye. Di serê min de wek wesfekî bavê te yê din jî heye ji ber ku di bavê te Ji ber ku qaçax bû, firar bû ji ber dewletê, Mela Ebdulay firar jî jî re yanî qaçax jî digotin. Daîma mesela bi qaçaxî dihata Norşên, em bêjin wê derdorê. Dostê wî hebûn. Kopê bû, Mûşê hebû, Ercîş bû, Iğdır bû, Bazîd bû. Berfireh wek Kurdistaniyekî zexm bû, xurt bû. Tim bi qaçaxî bû, tim firar bû. Melayekî çima xwesa barekî giran wiha dabe ser milê xwe? Ez behsa bavê te dikim. Ez benî vana gelek tişta dîbûn. Ez meseleyekî wî bêjim. Rojekî tê Diyarbekir 1933 piştî hereketa Şêx Seîd tê vê derê li hewşa mizgefta mezin ew Ulu Camî ku dibêjin tê li wê de dirûdinên zabit tên. Zabit tên bi milê bavê min digirin dibê em ê herin qereqolê. Bavê min dibê sebeb çi ye? Dibê dibê te kurdî tu bi kurdî axivî kurmancî. Radibin bi hev re diçin qereqolê. Dibên çi ana te çima maniyê vê derê? Ji ew ê wan dipirse, komserekî wan heye. Komser dibê dibê te bi kurdî xeber da. Ê dibê ez tirkî dizanim. Ê dibê wela cezayê wî heye tê cezayê wî bidî. 33 quruş ceza dide bavê min wê çaxê. Îca kîsê bavê min, bavê min kîsê xwe ji cêba xwe derdixe û temamê perê xwe kom dike masa ber wî fermandarê ew ê zabta datîne wê derê. Dibê heta êvarê jî ez Diyarbekir im. Heqê min çi ye? Wî jî jê bigire lê cardin zilamê xwe neşkîne û min aciz neke. Ez ê bi dilê xwe kurdî biaxivim. Ez ê bi dilê xwe kurdî biaxivim heqê te çi be dibê jê bigire. Yanî ev tu hesab bike yanî di welatê xwe de wextê ku meriv nikaribe bi zimanê bav û kala ez nabêm ê dê ê bav û kala. Bavê te qasê ku min sah kiriye salixê ku min standiye dostê ciwana bûye jî. Yanî tim bi nifşê nû re hevnas bûye, di civatê we de rûniştiye û ciwanên wê dewrê jî mesela ji ber ku zavayê farqîniyan e, gelek farqînî dibêjin wek mamostayekî bû ji bo me. Yanî gelek kesî jî nasnama xwe ya kurdîtiyê, bi kurdî axeftinê, daw doza Kurdistanê pê nas kirin. Bi we re çawa bû? Mesela li malê çawa bû? Zarokê xwe re çawa bû? Di malê de tiştê ku herî zêde em bêjin tê de req bû di mesela xwendinê de. Belê. Îllah digot hûn ê bixwînin. Lê dixistî. Û lê bi kurdî bixwînin. Li we dixistî ya na? Na li me nedixist. Bes bi me re dixeydê. Rojkî li Farqînê di ber baregeha hukmî de yanî hikûmet qonaxê ku dibe di wir de derbas dibe û yek dibê awa alimekî derbas bû dibê em mesela xwe jê bipirsin. Yanî qeymaqam e û miftiyê wê derê ye û midurê ew ê ye ê aboriyê û nizanim çi ew rêviriya bajêr tev li wê derê ne. Bavê min diçe Çi mesele ye? Divê ersekî me heye. Em ê li ser ersê tiştekî ava bikin, tiştekî hukmî yan ê dewletê. Lê em nikarin biryarê bidin. Em mizgeftê li serê ava bikin an dibistanekê. Bavê min divê dibistanê ava bikin. Meselê tînim ser mesela xwendinê. Erê. Dibê na ma qeymeqam dibê tu alimî çima ne mizgeft, çima dibê dibistan? Dibê dibistan ji zarokê me re ava bikin da kerê wek te li zarokê me siwar nebin. Ew qas bi mesela xwendinê de hişk bû. Di wî umrî de, di wê 90 saliyê de wextê ku diçû cîkê îlla kitêbekê xwe awa dixiste bin çengê xwe diçû eger bi rê de li binê siya darekê rawestê ya li ser kaniyekê ew wextê xwe yê vala îlla bi wê xwendinê derbas dikir. Bavê min piştî 1925 a dev ji xwendinê berda. Bavê min wê çaxê xort bû. Û di dewama wî de ku Xoybûn hate danîn, kar û barê Bakurê Kurdistanê ketibû ser milê wî yek yê dua jî Mela Ebdulqudusê Cemîlê Seyda bû. Yanî di navbera Xoybûnê de yanî binxet û serxet ev kar ketibû ser milê wan. Ê me yê Silîvan e, rehma Xwedê lê be, Seydayê Mela Ebdulkerîm, te jê re digotin Mela Ebdulkerîm Qasim. Erê. Seydayê Mela Ebdulkerîm ê berdestê wî bû. Apê Şêx Mîsbeh ê berdestê wî bû. Xalê Mêhdî wana ê berdestê wî bûn. Rehmetiyê Muhterem Bîçimlî wana wana ê berdestê wî bûn. Mela Ebdkerîm ji wan meztir bû. Yanî ew nifşa di pey bavê min de bûn, evana jî di pey wan de dihatin. Kek Mehmûd, niha çi xebat destê te de hene, tu bi çi mijûlî? Ez benî berê yanî mela, melayê Cizîrî. 63 zarokiya min û heta îro qisa dixweynim ez jê têr nabim û ji hev derxistina wî jî piçekî zehmet e. Yanî ji bo tu mala baş bizanibî divê erebiya te hebe, divê farisiya te hebe, tirkiya te hebe, kurdiya te her heremî. Yani tu divê tu abota jî bizanibî. Tu baş tê digihî Şûr û şîr, şûr û şîr ji hev veqetînî ez benî. Yani wextê got şîr, tu baş tê digihî yan wek xalê te yê farqîniya got hema cilkê xwe li avê didî. Erebî û farisî. Hinek ji wana baş. Mesela ez tê digihim. Û ê evînî jî. Mesela Sebahul xeyrî xana min, şehê şêrîn zebana min, ne zebanê min, zebana min, tu yê ruh û rewana min, bibit qurban te canê min. Ya mala pir kûr e. Te got zebanê min û zebana min lê ez dibêjim qey hûn xerzî nêr û mêtiyan gelekî tevlê hev dikin. Heta hûn tevlê hev nakin we mê kuştiye hemî nêr in. Ez benî ê me e. Xasiyê min. Eynî wisa ye. Diyê min. Ê xerza, ê xerza bûya we ye. Tenê li alî Avê, avê xerza jî nêr in ez benî. Avê wan jî nêr in wele. Mesela we û pîvaz û ê zaza jî heye we dawa xwe jî safî nekiriye. Ez benî em çiyayî ne. Zaza jî çiyayî ne. Roşan Lezgîn ew roj mêvanê min bû digot wele bê bê pîvaz jiyan nabe. Nabe. Seydayê Zeynelabdîn Zinar. Zeynelabdîn Zinar Pencînarî ye. Pencînarî ye belê. Eger li me temaşe dike ku ez zanim 100% jî niha li me temaşe dike bi rastî ew tiştekî jî bernade em silavê xwe jê re bişînin. Digot Xwedê wextê dinyayê xulqandiye îman û pîvazê ji hev veqetandiye. Got her kes hatiye qesta îmanê kiriye. Ê din tu bêje ji ber ku bela bila bi serê ez belayê wan berdime perastiyê. Digot xerziye qesta ew kê kirine. Qesta pîvaz kirine. Ê pîvaza kirine. Erê. Pirsîne gotine ya ev dinya alem hemî qesta îmanê kir. Hûn çima çûn ber bi pîvazê ve gotiye ê bavo ew ê ji ku ji pîvaza hez neke ji xwe îmana wî jî tune. Yanî pîvaz eslî ye. Li ba me tiştekî eslî ye. Pîvaz hene, bin erd hene. Ez vana zanim. Ya ji ber ku em û Zaza jî çiyayî ne, xeta me yek e. Erê, Em xizmetê we jî ji heman tiştê em hez dikin. Ew sertiya me jî ji wê derê tê. Yanî ji ava çiya tê. Me gelek bername bi hev re çêkir min û te, lê tiştek xweş bû. Gelek ji min dipirsîna digotin ya ew hevalê te yê porspî li aliyê Serhedê. Belê. Te dî Serhedî Serhedî gelek xwezayî ne. Xwezayî ne belê. Yanî wisa kompleks û Kibîr ku dibêjin quretî û kubarî li ba wan nîne. Digotin ew hevalê te heye, ew hevalê te yê porspî. Kuro min digot porspî ye lê di heman demê de ew rûspî ye. Ya digot çiqa xweş mijûl dibe. Bername gelek xweş bû me vera kir. Lê min sa kiriye ku tu hê berdewam dikî li ser wan kara. Me li ser Geliyê Zîla çêkir, me li ser serhildana ku te hêja behs kir Seydan û Beraza kir. Ev ê qaçaxê Fransewî bû, mesela Xoybûnê. Azadiyê çêkir. Azadî Xalid Begê Hesenî me behsa wan kir. Xalid Begê Hesenî û Xalid Begê Cibrî ew kesayet û ew lehengên ku di nav van şoreşan de cî digire. Tu hê berdewam dikî li ser wan xebatan. Tu niha çi dikî, çi di destê te de heye? Ez benê destê min de zargotina kurmancî heye. Zargotina di nav zargotina kurmancî de zargotin fire ye. Yanî folklor ku dibêjin bi zimanê rojavayî ya di nava folklorê de kilam. Yanî kilamê kurdî tevî dîroka wan. Kilam çiqa rast e? Kilam çiqas ne rast e? Ku dera wî ne rast be ez dibêm vê dera wî ne rast e. Eger rast be ez dibêm vê dera wî rast e. Tu gelekî li ser xalekî baş sekinî. Di hindek kilaman de tişt hatine guhertin, navê lehengan hatine guhertin, navê cihê ku bûyer qewimiyê hatiye guhertin, kronolojî carna hevdû nagire. Belê. Meriv dikare kilaman wek delîlekî dîrokê bibîne? Qismen. Yanî çawa qismen? Kilam bi qederê ku rast be, ew rast e. Û kilamê dûr jî pir na. Yanî ji ber ku em bêjin 1800 û vir de. Erê. Ez bêtir li ser wan kilama dixebitim. Di nava wan kilama de hene tiştê ne rast, hene tiştê rast. Erê. Ez wana ji hev diqetînim ez benê. Rojkê ez û kek Rojen Barnas em rûniştî bûn. Taziya diya wê rehmetê hebû, ez li taziyê bûm. Got tu çi dikî? Min got ez benê ez ser viya dixebitim. Got te çawa ji hev biqetînî? Min got ez benê ji xwe mesele di veqetandinê de ye. Yanî tu ana bûyerekî deşta Mûşê tu bînî deyînî deşta Surûcê an tu navê lehengekî tu biguherî bikî lehengekî dinê ev yanê nabe. Lê hene divê meriv bibêje jî. Mesela îxanet hebe di nava meselê de divê tu vê mesele hanê bibêjî. Bibêjî filan kes filan kes îxanet kir. Mesela bernama te ser Pira Abdurrahman Paşa min temaşe kir. Yanî aşkera nayê veşartin medenî çawa li Xalid Begê Cibrî û bigire heta mesela Hevlingê xwe Şêx Seîd wan re mesela xayîn geriye. Bînbaşî Qasim. Efû. Bînbaşî Qasim. Medenî jî çîroka wî ayrî tiştekî ye. Rehmetî Mela Mistefa. Yanî rabîye, yanî tu nizanî ew şev balgîva wî kevir e, ax e an balgîvekî ye an çi ye. Ew ê li ku razê. Yanî ji bo ku miletê xwe xelas bike şer dike. Ez nav nabêjim ama filan şêx ew ê rakin barê îraniyan bêjin bidin ser pişta xwe, ew ê rakin sîlahê wan mesela werin pêşiyê lêxin. Bi çi heqî? Bi çi heqî ew ê lêxin? Mesela camêr rakiriye sîlaha xwe çi ye? Ne ku Ermenî û Suryaniya xelas bike mesela wan derbasî Sûriyê bike. Name nivîsandine ji evê re, ji Şêx Ehmed re gotine ya Kurd dorê li me girtin nahêlin em koç jî bikin baba. Erdê me, xaniyê me her tişt ji wan re em herin. Şêx Ehmed re dibe, ji Mela Mistefa re dibe tu rake siwariyê xwe tevî çekdar dibe here. Diçin mesela heta wan ji Sûriyê bikin 14 heb şehîdê wan hene wan derbasî Sûriyê dikin. Yani heq û mesela heq û neheqî ye. Û îja ku tê seransere dibê wela ez filan kes naecibînim ev ya çima wiha kir ev çima wiha kir ev çima kir. Ya ji xwe rûnê li mala xwe. Tu loqekî nan dixwî, tu azad î. Tu dikarî bi jin û zarokê xwe re tu di mala xwe de rûnê û em dikin nakin gilî û gazinê we naqedin hûn dawa çi dikin? Ji serê Remezanê heta niha çi mêvan hatine li vir? Îlla ya stranekê gotine yan jî helbestek xwendine û sa me wan berdaye. Eger pepûk helbesta bixwîne. Zanî qijik jî kilama bibêje a zehmetiya me di vir de ye. Aha belê. Îja ez dibêjim qey te xwe amade kiriye wa ez kaxizê ber te dibînim. Belê. Ez dibêjim qey tê helbestekî ji me re bixwînî em wisa Ji mêvanê xwe re bijim xatirê we kerem kes benî. Qîblegeha aşiqan. Sibh û êvarê şeva tarî şemala kê yî tu? Leyletulqedr û berat in nûra mala kê yî tu? Çîçeka baxê Îrem şêwq bejn û bala kê yî tu? Dîlbera gerdenşefîfî daniwa durra eden, nazik û mewzûn letîfî nexliya selwa çîmen, gul lîbasî gul qiyasî gul enî gul pîreheng, ahuya deşta tetarê şahzezana aska xeten, hûriya baxê bihiştê. Çav xezala kê yî tu? Şêh kitêbek min divêt behsê muhebbet kin temam. Sed tilism û sêhre tê de pêk ve suryanî meqam. Ebceda eşqê me xwend û eql û wenda kir wemam. Horiya baxê bihiştê Tûtiya tawus xeram, xeyrî bateyî padîşaha min delala key tu? Min destî tu nexweş e dilam, çi bikim bextê me tim reş e dilam. Dilê min her dem bikule dilo carekî nebûye geşe. Delala min tu pir pêşî dilo derdê xweş kesî nabêjî dilo. Alem tevda kete xewê dilo çavê min.